Digel ku hêşta nehatiye piştrastkirin, mîdya ser bi hikûmeta Sûrî û balyozê Sûriyê li Neteweyên Êkgirtî dibêjitin lêkolerên rêxistiya qedexekirina çekê kîmyawî ya nêvneteweyî derbasî bajarê Dûma ya Ğûta Rojhelat bûn. Piştî 10 rojan ji hêrişa kîmyawî ya guman li ser dijî çekdarên opozisyonê ku bi dehan sivîl bûne qurbanî. Balyozê Sûriye li Neteweyên Êkgirtî Beşar Ce'ferî dibêjitin hikûmeta wî hevkariyê digel lêkolerên nêvneteweyî dikin. Biryara gihiştina lêkolerên nêvnetewî vedigere bo Neteweyên Yekgirtî û rêxistina qedexekirina çekên kîmawî û hikûmeta Sûriyê her karekî pêwîst bo sanahîkirina karê tîma lêkolînê kiriye. Rûsya dibêjit ew bi tundî piştgiriya karê lêkolerên nêvneteweyî dikit û Wezareta Derve ya Rûsya tawanbarkirina wan bi rêgiriyê li gehiştina lêkoleran bo Dûma red diket. Wezareta Derve ya Amerîka ragihand hindî lêkolîn paş bikeve belgeh wê bêne hindakirin. Hindî derbasbûna lêkolerên rêxistiya qedexekirina çekê kîmyayî paş bikeve, ew paşxistine, wê derfeta peydakirina belgeyan kêm bikit. Ev cihê nîgeraniya me ye, em dixwazin ew bi zûtirîn wext dest bi karê xwe bikin. Welatên Yekgirtiyên Amerîka û Fransa û Brîtanya di hêrişeka hevbeş de çendîn bingehên afirandin û embarên çekê kîmyawî li Sûriye kirine armanc. Lê Rûsya dibêjit zoriya çekî xurtiyê li rejîma Sûriye nakit li ser mêza danûstandinan rûnit. Eger armanc ew e zorî li Serokê Sûriya bi bombarankirinê bête kirin, da li ser mêza danûstandinan rûnêt û bi serkeftin nav bikin û li dûv ra wekû tawanbarê şerî dadgeh bikin, ez dibêjim ev ne armanceka durust e û nabît li dûv xeyala xwe biçin. Rêberên Amerîka û Fransa û Brîtanya biryara hêrişa bi ser Sûriye bê qayilbûna perlemanên welatên wan yan jî kongresî dan. Demokratên Amerîka biryara Serok Trump rexne dikin, lê partiya wî ya Komarî piştgiriya biryara armanckirina bingehên kîmyawî yên Sûriye dike. Ez bawer dikim biryara serokî ya hêrişkirinê karekî durust bû û diviya bête kirin. û ez bawer dikim serokî gelek kar kir heta Fransa û Brîtanya qayil bike. Divê welatên demokrat û aştîxwaz heman kar bikin, bi baweriya min serokî tiştekî durust kir. I call the Leader of the Opposition, Jeremy Corbyn. Di nav civata qanûndanerên Brîtanya, rêberê opozisyon û Partiya Kar ya Brîtanî Jeremy Corbyn rexneka tund li serokwezîra welatê xwe girt ku bêy biryara perlemanî tevlî kirdareka leşkerî bû. Çendîn rexne li serokwezîra Brîtanya Theresa May hatine girtin ku bi biryareka biyanî tevlî vê hêrişê bû. Let no one in this house Divê çi kesekî li vê civatê guman nebît ku ev hikûmet biryarê ji çi hikûmeteka dî wernagrît. Kirdarên me li gor berjewendiyên me yên niştîmanî ne. Piştî pitir ji 7 salan ji şerê navxweyê Sûriye, şareza bawer dikin çareseriya siyasî yan girjî û renge kirdarên diyên leşkerî li ser encamên lêkolînê û diyarkirina aliyê berpirs dimîne. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.